Hêvîdar dema te xweş be. Dema me jî zêde nemaye, hema derdora heft deqa, heşt deqa maye. Em dixwazin di nava van deqeyan de tu ji me re agahiyên zêdetir di derbarê vê pêngava Desteya Ekolojiyê ku pê rabûye parve bike, kerem bike. Belê a rast roja we jî xweş be û hemû kesê ku li me temaşe dikin. Ji xwe bajarê Kobanê bajarekî ku bi şînkayiya xwe, bi dar û berê xwe, bi gul û gulîlkên xwe tê naskirin. Her dem bê navber Desteya Ekolojiyê ya Kantona Firatê dest bi hemleyên çandina daran dike. Ji xwe ber ji destpêka şoreşê de heta roja me ya îro piraniya deverên Kobanê him jî gundewarên derdora wê him li Navçeya Sirrinê û Çelebiyê dar têne çandin. Niha jî di vê demê de dîsa her navbera çend rojan darên em bêjin bi hemû cureyên xwe têne çandin. Armanca wê ew e ku şînkayî ya heyî di bajar de her ku biçe hîn xortir û şîntir û xweştir be. Taybet jî em niha di demsala em bêjin ya buharê de ne di vê demsalê de hîn bêhtir bajar xweşiktir û rengîntir dibin. Him li aliyekî di nav bajar de Kar û xebat tê kirin him berxwedaniya şervan Qesedê û YPJ'ê li hemû deveran tê kirin. Lê em ji bîr nekin ku bajar jî her dem pêwîstî xwe heye ku şîn bibe û bedew bibe û xweşiktirîn jî bibe. Ji bo vê yekê jî em rêveberiya HPJ'a jin ya Hêza Parastinê bi me re ye hevala Edle, Edle Berkel ku him di warê berxwedanî de cihê xwe girtiye, jineke li Kobanê tê naskirin, him jî Ji xwezayê û çandina daran hez dikin. Ha em ê bi hev re bizanibin ka hevala me Edle hîro li kwê derê dar çandine û armanca çandina wan e daran çi bû. Destpêkê xêrhatina te dikin destê te sax bê, tu hîro westiyay. Bi çi rengî, bi çi coşê hûn hîro çûn we dar çandin? Darê we çandî çi qasan bûn? Taybet wekû jin, jin û daran û xwezayê çi qasî nêzî hev e? Em jî xêrhatina we dikin. Rastî jî kedekê we hûn jî heye hûn dişopînin. Lê hîro me hezar dar çand. Em wek HPJa jin, hevalê me HPJ jî, hevalê peya, hevalê jin. Hîro me berê xwe dane tepan û bajarê Kobanî. Me dar li her deverê em dixwazin biçînin. Bi ji xwe dar xwezayî û gel û jiyana gel bi hev re tê avakirin. Proja Rêbertî ku çawa ji daran hez dikir, dixwaze cihê şînkayî, ji xwe her tişt ji şînkayî tê hezkirin. Milî bajaran de, di milî de li tepan de, di milî derveyî Kobanê de, milî hundirî îçî Kobanê de lê bi daran xemla dinyayê dar in. Çawa ku li Efrîna rengîn çiqasa dar xwezayî bi hev re dikene, îsan û xwezayî bi hev re jiyan dike. Em jî îro rastî destê me hîn bi herî ye. Erê em pir westiyan lê ji bo bi têkoşîna me, ji bo şehîdan, ji bo hereketa xwe lê em westa nabin. Çiqasa em me 1500 dar cand lê me digot hindik e, hîn me têrî nekir. Dema em çû bi coş, bi dilxwazî, bi moral. Rast e ruxmî ku îstrî bûn, ruxmî bi kevir bûn, lê li cem me bû pemî. Me hingî ku her kes sebir nekirin wê darê biçînin, ew darana her yek yanî bandorekî wa daran heye, ew darana li di dilê me de, di çavê me de têne çandin ber ku kela berxwedanê re çiqasa ku em bixemilînin, em tê de ked bibin, em dê hindik e. Em dixwazin her kes bajarê xwe bi şînkayî, bi rêxistinkirî, Bi her hawî xwe nêzîkî bajarê xwe bikin û em jî dibên meha şeşa meha pêncî şeşan e lê meha kedkaran e, meha gulanê ye li li taybet li girtî zindiyanan ê ku berxwe didin, ê ku bi va daran re mijûl dibin, ê ku kureg û qaziman davêne ser pî xwe wê şînkayî re mijûl dibin, av didin, ked didin em jî dibên yekî gulanê, meha gulanê em jî li wan pîroz dikin. Lê çiqasa em tehm bibînin hindik e. Em çiqasa ked bibînin ji bo bajarê xwe, ji bo welatê xwe hindik e. Lê banga min ji her kesî re heye ku bajarê xwe xwedî derkevin, paqijiya xwe di milî daran de, di milî her awî de em xwedî li vê erkê û xwedî li vê hereketê em derxin. Gelek spas ji bona keda we te spas dikim. Belê a rast ji xwe wekû ku we ji dayika Edle jî guhdar kir kurd, Taybet jina Kurd li kwê derê bê, bi çi rengî bê? dikare derdora xwe bi xwezayê, bi şînkayiyê xweşik û bedew bike. Taybet jî dixwazim dawiyê de mînakekê bidim ku çawa koçberên bajarê Efrînê li kampeyê Şehba di kêleka çadirên xwe de gul û dar çandibûn. Di roja îro de jî li Kobanê ev yek, ev hemle her çend rojan tê destpêkirin. Tevî ku berê jî dar hene ji xwe bi gotina Rêber Apo ku dibêje divê Her tim ekolojî û derdora we rihekî zindî bi we re jiyan bike. Ji bona vê yekê jî ev yek li Kobanê di roja îro de dewam dike. Belê nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas li ser vê mijara xweş û cûda bi hêvîn hemû bajarê me bi çandina daran êdî bixemilin û ev ya bibe weke çandekê ji bona kê miletê me tevayî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber ku Yê ku bajara xweş dike û geş dike dar bi xwe ne. Gelekî spas Hêvîdar Heranî ji bajarê Kobanê te li gel me hazir bû.